دەستوەردان و بەرژەوەندیên welatên zîlhêz di Sûriyê de berdewam in. Her welatek dixwaze cihê xwe têde bigire û berevaniyê ber ajendeyên xwe de têde bike. Wezîrê derveyê Rûsyê dibêje ku Mosko qebûl nake Sûriya bibe qada şer navbera welatên herêmî de. Rojnameyeke navdewletî jî tekez dike ku Amerîka dê di roja heştenî Hindîstanê de biryara êxistina heresa Sewriya Îranî lîsteya terorê de rabigîne. Sergî Lavrov wezîrê derveyê Rûsyê tevpeyvînekê de bi rojnameya El Ihram ya welatê Misrê ragihand ku Mosko qebûl nake bi tu awayî Sûriya bibe qada şer navbera welatên herêmî de. Tekez kir ku bombebaranekirina xaka Sûriyê ji alê İsraîlê ve nayê qebûl kirin. Ajansa Rûsyaliyom belav kir ku Lavrov ji rojnameya El Ihram ya welatê Misrê re ragihandiye ku helwêsta Rûsya derbarê bombebaranekirina xaka Sûriyê ji alê İsraîlê ve nehatiye guhertin. Helwêsta wan her dem zelal bû. Di nêrîna Rûsya de divê rêzgirtineke giştî derbarê desthilat, serxwebûn û yekbûna xaka Sûriyê hebe û nabe lêstekvanên herêmî Sûriya ji bo rûbirûbûna hev wek qadeke şer ji xwe re bikarbînin. Lavrov her wiha amaje kir ku Rûsya peywendiyên xwe ji bo giringiya rêgiriyê lê bilindbûna asta şer li Sûriyê navbera hemî aliyan de zêdetir dike ji ber ku encamên wê yekê dêl ser tevaya rojhilata navîn bi awayekî nêrînî hebe ne ku tenê ser welatên herêmî. Helwêsta Rûsya derbarê bilindahiyên Colanê jî yên serbê Sûriyê ve nehatiye guhertin û hîn wek xwe ye serbar kir ku danpêdana Washington bi serweriya bilindahiyên Colanê bi ser İsraîlê ve binpêkirineke ji prensîpên netewên yekgirtî û zagona navdewletî û hejmarek ji biryarên Encûmena Ewlekariya Navdewletî re derbarê çareserkirina krîza Filastîn û İsraîlê li pêş de biryara hejmara 479 ya navdewletî re. Di dawiya hevdîtina xwe bi rojnameya El Ihram ya Misrî re Lavrov got ku bi vê gava Amerîka derfetên durustkirina aştiyê rojhilata navîn de tê dûrxistin û bi vê yekê Amerîka dixwaze destkeftinên civaka navdewletî bin ax bike û zagona navdewletî ku îtiraf pê dibe ji bo peydakirina aştiyê biroxîne û zagoneke nû li gor plan û ecendeyên xwe ava bike. Di heman derbarê de wezîrê derveyê Îranê Mihemed Cewad Zarîf ku İsraîl gelek caran li Sûriyê hêzên wan armanc kirine di twîtekê de belav kir û got lêdwanên wezîrê derveyê Amerîka û serokê Amerîka Donald Trump derbarê Îranê berûvajî hevin di navbera şev û rojekê de guhertina wan têkirin. Hevdemî ku Amerîka dibêje Îran dê were rûxandin tenê piştî rojekê dibêje Îran hêzeke mezin û metirsiyê li ser NATO drûst dike û Pompeo û Trump çi gotin hebe li gor bûyer û dema ku bixwazin derbarê Îranê dibêjin li Îran bi berpirsayetî kar dike û aştiyê dixwaze û tenê mebesta wan ew e ku heresa Sewriya Îranê bêxet lîsteya terorê de. Di vê derbarê de jî li gor ku ajansa Sputnik ya Rûsî belav kiriye rojnameya Wall Street Journal li ser zarê hin berpirsên Amerîkiyên pilebilind tekez kir ku Amerîka dê roja duşema bê biryara êxistina heresa Sewriya Îranê ku roleke mezin di xizmeta rejima Sûriyê û beşdariyê di kuştina welatiyên Sûriyê de dike dê di lîsteya terorê de rabigîne.